Ebdulkerîm Qasimlo roja 21 Tişrîna duya sala 1914 li bajarê Bexdayê paytextê Iraqê ji xêzaneka hejar û normal jê dayik bûye. Li sala 1933 li Kolîja Serbaziya Bexda hatiye wergirtin. Li sala 1934 bi pileya mulazimê êkê kolîj temam kiriye. Di pîşeya xwe de berdewam bûye heta gehiştiye pileya serbaziya Emîd Rukn. Paşî çendîn postên leşkerî wergirtîne. Li serdemê paşatiya Ebdulkerîm Qasim fermandeyekî zîrek bûye û beşdarî di şerên Felestîn, deverên Furad û Naveraz de kiriye û hindî di şiyan de bûye piştevaniya hikûmeta paşayetiyê kiriye. Belê li demê sala 1954 bizava efserên azadîxwaz hatiye durustkirin. Daxwaz ji Ebdulkerîm Qasim hatiye kirin bibîte endam di wê rêkxirawê de û bo endam jî. Lewran li sala 1957 bûye serokê bizava efserên azadîxwaz. Pêxemet mifawergirtin ji şiyan û nav û dengiya Qasimî, demê berhevî bo encamdana kudetaya serbazî li dijî hikûmeta paşatiyê li Iraqê dihatiye kirin. Serkirdatiya rêkxirawê pêşniyar kir Qasimî bibîte serkêşê evê kudetayê. Her çende pêşwext rêkxirawa efserên azad plan û şêwazê encamdana wê pêngavê dîraset kiribû. Belê bê agehdariya rêkxirawê û bê agehdariya Ebdulselam Arifî û bê awayekê xwînawî. Li roja 14 Temoza 1958 dest bi kudetayê hate kirin. Bo êkem car dê dîroka welatî de Komara Iraqê hate ragihandin. Nûrî Seîd serokwezîrên welatî jî bi dîf tirimbêlê ve hate xişandin û bê kirîttirîn şêwe hate kuştin. Belê heta nûke dîtinên cuda ser vê bûyerê hene. Hindek mîjonivîs bê kudeta û hindekên dî jî bi şoreş bi nav dikin. Belê derencama û bûya hikûmeta paşayetiyê li Iraqê hate ji navbirin û desthelata 37 saliya binemala Melik Feysalî bi êkcarî lê welatî bi dawî hat. Ev pêngav bo xala werçerxanê dê dîroka niya deverê bi giştî û Iraqê bi taybetî da. Belê hukmê Ebdulkerîm Qasim gelek venekêşa. Çunkî kaçawan bi rêka serbazî hate ser hukmî, bi heman şêwaz û rêk bizava ji navbirina wî jî hate kirin. Bi tenê li sala 1961 şeş caran bizava kudetayê bi ser da hate kirin. Ew bo li roja 8 Şuwata sala 1963 Hizba Be's bi planeka mukumdariştî dumahî bi desthelata zeîmî îna. Li hola şe'b li bajarê Bexda, dadgeha serbazî sizayê gulebarankirinê bi ser serokî da sepand û paştir gulebaran kir û kelexê wî jî bê ku bihête veşartin bo çolekê hate havêtin. Li goreyî hindek jêderan giyaneweran beşekê zorê kelexê serokkomarî bê serober kiribû. Kaçawan dîtinên cuda derbarê pênaseya evê bûyerê hene. Bê heman awa dîtinên cuda bo kesayetî û karên zeîmî jî hene. Çunkî beşek ji wan dîtinan zeîmî bê serkirdeyekê welatparêz, aştîxwaz û dadperwer wesif dikin. Belgeyan jî bo dîtina xwe diînin, demê behsê derêxistina biryara lêborînê bo serkirdeyê diyarê wî demiyê Kurdan Mela Mustafa Barzanî kirîn. Her wesan derêxistina yasa Islah Zîraî û jiyana rojaneya normal ya serokî dikene girove bo axiftinên xwe. Di beramber de dîtinên dî wesan dibînin. Qasimî çi projeyên siyasiyên ron nebûyne û wekû pêtivî ageh ji siyaset û hevkêşên derve û navxweyî nebûye. Her wesan peywendiyên xirab digel pitiriya welatên Erebî, Ewropa û Amerîka hebûyne. Di heman dem de xudanê slogan û sozên xwe yên berî şoreşa 14 Temozê jî nebûye.